Çekirina rekeh anji kafasen çuçukan, yek ji karên kime li herê macizîrê, lêbelê kesayetê bi navê Dî Boreşo yê navdar li bajarê Amûdê ji dehê salan ve jiyana xwe bi çêkirina rekehan derbas kiriye. Carkê çûm Helebê, milwan nerî, yani min mihneç kesî nestenta, bes ulo nezrak milê nerî xeyo os hatim malê. Mizan kirî û misîx kirî û min ji wilo kêfa xwe re ez belişî min çêkirin. Ev qasa fana. Ewilî min taxim çê dikirin ji vana mezin min dibirin Helebê difirotin. ê qismê mezin û heya qismê biçûk wek van min çê dikir. Bi text û têlan re Dî Boreşo roja xwe bi çêkirina rekehan derbas dike û ew xweşbûnekê di vî karî de dibîne. Her wiha ew bûye perçeyek di jiyana wî de. Dî Boreşo di salên aloziya Sûriyê de zehmetiyan di karê xwe de dibîne. Mîna buhakirina madeyên gorekeh jê têne çêkirin an jî gunayên peydakirin. Berê me ev mitrazan mesela 100 hezarî tanî. Ana çûyî 300 hezarî. Yani îşe ewro îşe zehmet bûye. Zehmet bûye. Sîx berê me ji Helebê dixwest bi kîloa kîlo mesela tanî bi 600 wereqî. An hem dibê 700 wereqî jî û nayîne. Û bi xwedê tizane çav jî bi emir çavên piçkî wilo kêm bûne. Xwedê ama wilo bokê gubê jî em texteqînin. Rekeh an jî qefesên Godî Boreşo çê dike li tevahiya Herêma Cizîrê têne firotin û ew bi başbûna xwe têne naskirin. Wê pîrek derkevin yek ji we yek ji wan. Hêjaya gotinê ya Godî Boreşo hosteyê bi tena xwe li bajarê Amûdê rekehan çê dike.